Stan li dema tê rihê mirov jê bistêne ji bo ku mirov netirsîne û nîvrihî neke dikeve dilqê mirovên ku mirov herî bêtir jê hez dike. Ji xwe rihistanê zane kî herî bêtir ji kê hez dike. Qet ji bîra min naçe. Mezinekî malbatê giran nexweş bû. Em bi malbatî li ser wî bûn. Galo di ber nezra rihta navê jinekê digot. Şaw, şaw, şaw. Ne navê jina wî bû û ne jî di malbatê da bi navê şaw kesek hebû. Min ji keça wî yê mezin pirsî. Bi bişirîn bersivand. Şaw, dilketiya bavê min ya li 17 saliyê ye. Heywa! Di navberê re 7 sal derbas bibû. Rihistan xwe bi dilqê şaw nîşanî Kalo dabû. Kalo bi navê dilketiya xwe yê 17 saliyê bangî Rihistan dikir. Ya wan evîndariyeke bêmiraz bûye. Bêjim, Kalo û şaw ji hev zef hez dikin. Dema çaxa wan a ku zewacê tê, Kalo ji şaw re xwazgîniya dişîne. Ji xwe dilê şaw jin bava wê jî hez nake. Hesûdiya dike. Hember dertê. Di malê da pevçûnê derdixe. Şaw nade. Yê nede jî. Veya ji rast de rast bi rûyê şaw jî dibêje. Min bavê te yî bî kir. Ez hatim ser wê êtîmên wî, ez ê te jî bidim xortekî. Na, na welleh tu yê jî mîna min mêrekî bî bikî. Bila bavê te jî zanibe ku bi qedera qîza xelqê ra lîstin çawan e. Jin bav li xwe nagire derdikeve pêşiya Kalo jî. Dibêje ji şaw ra xwazgîniya me şîne. Qîza em bidin te tune evdê xadê. Ez ê lîstikeke wisa bînim serê te û şaw ku hûn heta jî bîr nekin. Kalo ji pey malbat jê dihise ji bo vê belayê ji derê xwe def bikin, Kalo zû bi zû ji gundekî din dizewicînin. Lê Kalo ji pey zewac û dehatê jî hêj li rêya revê digere. Vê carê jî jina wî ya bûka teze pê dihise. Şerma xwe datîne alîkî derdikeve hemberî malbatê. Dibêje ku dema kurê we şaw birevîne û hêwî bîne ser min, ez jî ne li emrê xwe yî civan ne jî li emrê bavê şawê kal nanêrim. Ez ê herim û serdar onimê. Malbat ji Kalo ra pev diçin. Bavê wî dibêje ku tu ku vê rû reşiyê bikî em ê rûyê te reş bikin, êdî mêze nakin. Diya wî dibêje ez ê şîrê xwe te heram bikim. Kalo di destê malbatê de son dixwe. Êdî dê şaw ji bîr bike. Dema ku gumana şaw û Kalo ji hev tê birînê, şaw ji dinê dixeyî de. Mala bavê jê ra dibe zindan. Naxwaze êdî bi wan re bijî. Kî bibe xwazgînî dê bike. Jin bav dest bi fend û fûta dike. Mêrekî bî dibîne. Hevalê Kalo yê ji can û cîgerê Kalo re. Ji ber ra davêje dibêje wer şaw bixwaze ez ê bidim te. Camêrî ji ber şerma Kalo tut tiştekî nabêje. Bi rojan êtîmên xwe difikire, çend sale êtîm dihistî dane, keseke şîrhelal jî tune ku bixwaze bîne bila li wan binêre, şaw di hişê wî da jî rûdinê. Lê yê ji Kalo re çi bêje? Bi rojan şûn da bêçare diçe ba Kalo. Meselê jê re vedike û dibêje ger ku hêj fikra te ya revê hebe. An jî ji berê destê te destê wê ketibe, ez şaw nexwazim. Lê ger ku nîbe
ادی از بیچارمه شرپزه بومه نکارم سیویان میزکم از شاو بخوازم تو قد چه دی بیجی جمر را قالو خاج روش شاو هیه زانه چا مالا باویج خورا کریه زندان حوالی وی مرووکی جامیره قالو جه باوره یه شاو به اختیار بکه جه راد بجه هره بخوازه خاده مرازی و لدلی و بکه شاو ایدی دیامن خوشکامنه شاو ده چل سری تیما لیقت زار جه چه ناب هن کس ده بجن که شاو دعا کریه گوتیه خداو گر که بمرازی من زاری من چه نبون دوی بمرازیه دا جی زارا نده من قط شانکه هن کسی ده بجن که نا دما شاو میر کریه جمیر خورا شرط دانی گوتیه از بیم مالا ته ببم بردستیا ته دادکا زاری ته لی نبم جناته توی دست خو ندیم